Rojnamevan li seranserî cîhanê armanc tên girtin. Hikûmetên stemkar hewl didin kontrola xwe li ser medyayê zêde bikin. Lêkolîna Saziya Rojnamegerên Bêsinûr dibêje, bazneya azadiya rojnamegerî li cîhanê û Amerîka teng dibe. Hind kes vê yekê wekî êrişên li ser bingehên demokrasiyê dibînin. Ya rastî rojnamevan ew in yên li eniya pêşîn e, yên ku hikûmetan berpirs digirin û zelaliyê peyda dikin û di derbarî mafê mirovan de çi dibe, pereyên bacedanê çawa tên xerckirin. Bê hebûna rojnamevanan dibe ku hikûmet van mafan bin pê bikin û gendelî belav bibe. Êrişên elektronî girtin û revandin weke tektîk bo tirsandina endamên rojnamegeriyê tê bikaranîn û hin caran kuştin jî pê re tê. Çîn û Korya Bakur di serê lîsta tawanbarên herî xirab de ne. Amerîka jî sê poîntan ketiye xwar di rewşa pirsgirêkê de û hin caran jî di dema paye bilind tên rexnekirin bi nûçeya sexte tê binavkirin. Lê dîsan jî li Amerîka yasa rojnamevanan diparêze û dihêle ku li ser karê xwe berdewam bibin. Cudahiya di navbera me û gelek welatan de hey rolê yasayê ye. Yasa rolê xwe dibîne û heta radeyeke mezin rêz li yasayê tête girtin û ev e ya ku cudahiyeke mezin di navbera me û welatên din yên cîhanê de peyda diket. Wek nimûne her çend e xerciyên dengê Amerîka ji aliyê hikûmeta Amerîkî ve tên dan, lê yasayek heye me ji hikûmetê cuda diket. Bi vî awayî em bi rastî dengekê serbixwe ne. Li Filipîn rojnamegerî li jêr gefên serokê wî welatî de ye. Li demekî ku ew welat yek ji welatên herî baş yên azadiya rojnamegeriyê bû li parzemîna Asya. Çavdêrên rojnamegeriyê dibêjin êrişên wî yên herî diyar yên ku li dijî rojnamevanên raper tên encamdan. Dema tu li 14 mehên derbas bûyî binêrî, hikûmeta Filîpînê 11 dosya li dijî min vekiriye. Di navbera du mehan de ez heşt caran bi kefalet hatime azadkirin û tenê di pênc hefteyan de du caran hatime girtin û carekê jî hatime binçavkirin. Ev jî daketinek mezin e di azadiya me de. Li meha Nîsanê Dadgeha Bilind ya Myanmarê du rojnamevanên ajansa Reuters bi sizayê heft salên girtinê ceza kirin. Piştî ku wan lêkolîn derbarê kuştina Misilmanên Rohingya kiribûn di sala 2017 de. Ji her aliyan ve zelal e ku ew yek dek û dolabek bû. Yek jî dîdevanên polîs gotibû ku di destê wî de hîn notên desteserkirinê hebûn, wî ew not şewitandine. Yekî din jî got, wî li ser destê xwe nivîsiye ku were bîra wî çi bêje. Yê sêyê jî hat û got ku ji wan re hatiye gotin ku wan nûçegihanan texin feqê. Guman tune ku sedema girtina wan rojnamevanan raportên wan yên derheqa qirkirinê ye. Norwêc welatê herî li pêş e bo azadiya rojnamegeriyê. Lê weke din li hemû welatên ku cihên baş bûn bo rojnamegeriyê, niha kêmasî peyda bûne.